Guhdarên Radyoya Dengê Gel dem baş bi bernameya daxwazê em bi we re ne. Di bernameyê de me benda peyam û telefonên we bin. Radyoya Dengê Gel dengê we ye. Ji bo pêwendiyan bi WhatsApp û Telegram 0031 687 06 09 21 0031 687 13 5 47 Hejvanên me yên din 0032 53 41 57 17 0032 53 41 57 18 Radyoya Dengê Gel di weşana dijîtal de jî bi werê web sîte denge tîrê gel noqta org, YouTube, Telegram, Radyoya Dengê Gel, Instagram, Twitter, X, Dengê Gel 2002, Facebook. Radyoya Dengê Gel dengê Kurdistanê ye. Bername daxwazî dest pê dike. Belê guhdarên hêja Bawer Rojhilat ji me re peyamekî deng şandiye. Em dixwazin peyama Bawer Rojhilat bi we re parve bikin. Dem baş hevalê hêja û çan hûn baş çan hûn baş in. Belê ez hevalê Bawer Rojhilat li Rojhilat beşdar dibim. Ez silav û rêzê xwe ji bo we dibêjim. Guhdarvan û beşdarvana re dibêjim. Gerîlayê serê çiya re dibêjim. Serok Apo re dibêjim. Malbatê şehîda re dibêjim. Bejna xwe li ba wan teyînim. Ez îro sê strana we bixwazim. Strana Ferhad Merde Yadê ez dixwazim. Strana Hozan Aytaç ez ê yekê ji bo we re biweşînin. Em ê kêfxweş bin. Strana duyem jî dengê awazê çiya û gerîla em dixwazin. Ez wan her sê strana ji pêşkêşî guhdarvan û beşdarvana dikim. Ez silav û rêzê xwe ji bo re ji we re dibêjim, ji we re dibêjim dem baş, silav û rêz. Bawer Rojhilat em gelek spas dikin, silav û rêz ji me jî. Her sê strana ku te xwestiye hevalê min ser teknîkê hewl bide em ê ji bo we ji bo hevalên ku li ber xwe didin em ê parve bikin. Em gelek spas dikin dem baş ji bo Bawer Rojhilat. Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Çendî cîwan serdanîn çû mirinê. Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê. Ji. Bûye roja serkeftinê. Rabe keç û xortên ciwan werne şer. Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît. Ferman û serhildanan gelek caran dît. Bin dest ketim li çar hêlan xêr ji xwe nedît. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Bi kevir bi guçan werne şer. Bi top û bi tifingan werne şer. Rahêjin dêr û daran werne şer. Werne şer. Werne şer. Werne şer. Spas heval Alî. Kerem bikin em peyamên we godar bikin. Hûn dixwazin silavên xwe ji kî re bişînin godarên hêja we godar dikin. Kerem bikin. Keremdar bin, keremdar bin. Ez serî de li Serok Apo, li gerîlayê serî çiya, li hevalê heps û zîndana, li dayikê şehîda, dayikê girdiya silavê xwe dişîn. Ew qehremanê serî çiya, ew qehremanê gibxêra wan em îro jiyanek wa bi rûmet dike, ez silavê xwe yê germ ji wan dişînim. Ew hevalê me li Şerrexê ki şehîd xistin ez şermezar dikim. Ez wa alçaxna ne'letê li wan dibarînim. Ew qurucînê mala malbatê çi ye? Belê. Ew hevala ez bi bîr tînim hevalekî me do şehîd xistibûn ya. Belê belê Ahmet Gün. Ahmet Gün e. Belê. Û partiya me nû dem dema me yê ew jî hat avakirin ez wê jî pîroz dikim. Li gelê Kurd pîroz dikim, li gelê li gela tevdekî pîroz dikim heçê ê bi me re ê dilxwazê me re. Dem min navekî pir xweş lê kirin. Belê. Demek dirêj bû xebatê wî dihatine. Ew jî dixwazin silavê xwe bişîne, ew jî dixwazin çend kelama bixwazin ji we. Belê belê. Hevalên min ê em tev re dixebitin. Avam da hevalê Erol. Tamam heval Alî em godar dikin. Silav û rêz ji we re. Gelek spas heval Erol. Dem baş. Dem baş. Ez Erol xelqê Bitlîsê me. Belê. Ez silavê xwe ji gelê Kurd re, ji gelê cîhanê re, ji ê heps û zindanan re dişênim, ji gerîlayê serê çiyan re, Serok Apo re, ji bütün şehîdê me yê cîhanê re dişeyînim. Ez dixwazim strana Ez im Ferat, Ez im Ferat ewî stranê ji kurapê xwe ji Şehîd Ferat re dixwazim, ji hevalê xwe yê zartî ji Şehîd Nevzat re dixwazim. Belê heval Erol em gelek spas dikin. Dawiyê de hûn bixwazin tiştek dibêjin. Zaf spas dikim. Zaf xatirê we silav û rij gelê me re. Em gelek spas dikin ji bo yê heval Erol ji xelkê Bitlîsê ye, heval Elî jî ji Îzmîrê me digerin. Em gelek spas dikin em dibêjin. Heval navê te navê te bi xêr be, te navê xwe ji me re negot em digerin bê nav dipeyivin. Belê heval Elî navê min Azê ye, Azê Botan. Azê Botan. Belê. Ser çava. Gelek spas. Ez jî ez jî ez şehîdên pakrewan im kelamê min belê ne. Ez şehîdên pakrewan im û ew ew heva helbesteka hevalê rehmetî Aram heye. Ew dibe qeder û yar min bûyî yek. Ez wê jî dixwazim. Ez diyarê hemû gerîlayê serê çiya dikim hevalê heps û zîndana dikim. Bê min xêr û xweşiyê dan ba silav û rêz. Gelek spas heval Alî em jî dibêjin dem baş em ê stranê wê aniha amade bikin em ê biweşînin. Em gelek spas dikin. Dema we gelkê kin e ya heval Azad? Belê heval Alî mixabin piştê piştê me nûçe dikevê pişt bernameyê ji bo navî 45 deqe bername me belê demê wê belê belê peyam peyam telefon em benda peyam û telefona Heval Alî em benda peyam û telefonan telefonan in peyam telefon gelek were pişt. Ê va ez diqîrim vay ez diqîrim bira giş bigerin bira em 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 li hevdu were bihilkim ji bo telefona bira giş bigerin ma ji bo çi nagerin ma çiyê wanê here. Belê hêvîdar im godarên hêja we bihîstiye em benda bi rastî jî peyam û telefonan in ji bo ku hûn hezkiriyên xwe. Belê. Salê çûn yekî xweş bû, salê çûn yekî telefon diketê hevalê me yê Ruhayê diketê hevalê me yê yanî gelek heval Îzmîrê jî diketê tu sê hev hev hevalê me. Ewana nizan ku çû, nizan çi wiha, nizanim hevala çi hat. Belê bawerim hinek me te dît me navber dabû bername bawerim hinekî ew bûn. Niha godarên hêja bawerim hin kes hîna nebihîstine bername dest pê kiriye. Ez hêvîdarim vê carê bihîstibin îro ji pê ve em êdî benda telefon û peyamên we ne. İnşallah. Bime xêr û xweşê damba silav û rêz. Gelek spas, gelek spas. Bijî gerîlayê serê çiya. Gelek Bijî Kurd û Kurdistan. Belê, gelek spas mala te ava heval Alî. Dem baş serçavê min spas. Mor bê serçava. Waya dê Nameyê te ji min re hate Mektûbê te ji min re hate û min yek yek xwendin. Lê got peynûsa dilê te heba. Tenê xweştir gotin biherikanda û di hewceyê cîrana nedibû ji bo nameyekê, mektûbekê ku dixwe bavêje bextê wa û xwe kêm bike. Xeberê min jê hebû ku kî ji te re dinivîsîne û bi pênûsa kê. Û min dizanîbû çi ye ku pêşna min jê dihat dil kir û dinê û tu alboma min ji kê re vedikê. Ez û te dizanin yadê. Lê xwezka te karîba şîretek li wa çavê xwe kiriba, ji bo înameyê ku te ji min re şandiba birondike te şil nebûba. Min ê ji hevalê xwe re gotiba, Eh Wedît! Ez kurê wê dayikê me ya ku nisane bigirî. Lê zû de çavê te ji bin desthilatiya te derketiye û tu pê nikare. Ez jî neçar im van nameyê ku birondikê te şil bûbin Bi lêvên xwe zuha bikim lêvên terkî. Yadê, wa yadê, nameyê te ji min re hate, mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ne tenê ez. Min heval jî kirin şirîkê xwe. Hingî min behsa te ji wa re kiriye, wa jî te hez kiriye. Wa jî dixwest rojekê te bibînin destê te maç bikin. Dilê te rehet bes het ji wa re naxwîn yadê. Hevoka ku xeber û henekê te tê de hebin, ez ser diqevêjim lê nasekinim. Tu deşta bê xwe naqere yadê. Emrê min bibe sedsal jî, ez şervan bim, fermandar bim, dûr bim, nêz bim, her di çavê te de ez ew zarok im. Tu bê qey te min min şîr vekiriye. Min ji te qebûl e yadê. Yadê! Wa yadê! Gazinê malê ji te hene. Dibêjin te li heyfa min venekiriye. Wilo mayê bi pêçana destê min û te doşeka min jî ji kesekê re nexistiye. Ji bo yê ku bêhna min jê neçe, kurm jî bigirin tu naşo. Û tu nahêle birakî min ya xwişkekî min di nav de rakeve. Çima tu neheqiyê li wa dikî? Hevalekî ku ji aliyê min bibe mêvanê te, dibêjin tu serê wî ji pirsa gêj dikî. Û tu ji bîr dikî tu jê re bêje lo hevalo. Mêvano, delalo, tu tî, tu pirçî, tu westiyayî û tu rê nadê ku bersivekî sed pirsê te bide. Wilo tu mêvan perwerî. Dine ez ê ji te bixeydim ha. Erê dibêjin te stranek ser min çêkiriye. Min nebihîstiye lê xweş e. Û tu digê kurd wê stranê dibêjî. Û ez xweş dizanim niha tu wê stranê li zarokê taxê jî daye ji ber kirin. Ku ji destê te hatiba tenê bi kevira jî daba gotin. Lê bi qurbana wê dînbûna dayika xwe bim. Ez bi qurbana wê dînbûna dayika xwe bim. Di nîvê şeva de wê stranê di ber xwe de bêj. Hele tu şiyar î. Te jî ji razmana xelkê yadê de bêje ha law, qurmiçiyo, bilqitiyo. Gazinê cîrana ji te hene. Dibêjin xwarina ku kêfa min jêr dihat, tu her êvarî wê xwarinê cîrana vela dikî. Hingî tu bela dikî ta ew xwarin ber dilê wa reş kir. Ew jî qêmîş nakin ku ji destê te negirin. A min e ku nuha ji ber te nereviyane, bar nekirine. Tu her tiştî bêtam dikî yadê. Ji ber tu dizanî dilê min naçe her xwarinekê, nuha tu dikabe tayê. Belê guhdarên hêja ji Mûşê peyamekê hatiye. Ji Mûşê Mahbûbe peyamekê şandiye û dibêje silav û rêz ez ji Mûşê vê peyamê dişînim. Ez helbestekî kin ji me re şandiye. Dibêje ez nexşeyek lal im dema ku ez diqîrim ez nalim nalim. Di demsala zivistanê de ker, hasas û bêçare westî û qels im. Rêhevalê berbanga. Êvarê me di şexsê xwişka xwe Rojdayê de ji hemû rêhevalên xwe re silav û hezkirin dişînim ji koma çiya strana tolhildan diyariya hemû cangoriyan dikim gotiye û serkeftin xwestiye. Em gelek spas dikin ji bo Mahbûbe ji vir heta Mûşê. Silav û rêzên xwe dişeyînim. Hêvîdar im xwişka Mahbûbe heval Rojda Gerîlayê yê ji Astarê. Hêvîdar im derfet hebin heval Rojda peyama xwişka xwe Mahbûbe godar kiribe. Em gelek spas dikin. Stranê ku xwestiye ji ji koma Çiya Strana Tolhildan em ê niha amade bikin. Em ê ji bo heval Mahbûbe, ji bo heval Rojda em diweşînin dibêjin dem baş. Gelek spas ji bo heval Mahbûbe. Serdariya li çiya berxwedana li zindana Serdariya li çiya berxwedana li zindana Zarokên serhildana hişyar dikin zordara Zarokên serhildana hişyar dikin zordara. Belê guhdarên hêja ji bo ku hûn peyam û telefonên me bikin ez dixwazim hejmarê telefonê me dubare bikim. 00 31 687 06 09 21 00 31 687 13 5 47 Hejmarên me yên di 00 32 53 41 57 17 00 32 53 41 57 18 Guhdarên Radyoyê Dengê Gel di bernameyê de em benda telefon û peyamên we nin. Radyoya Dengê Gel di weşana dîjîtal de jî bi were web sîtê dengê tîrê gel noqta org, YouTube, Telegram, Radyoya Dengê Gel, Instagram, Twitter, X, Dengê Gel 2022, Facebook. Radyoya Dengê Gel dengê we ye. Em benda telefon û peyamên we ne. Derman dikî. Tolhildana Kurdistan, tax û gund û şaristan, ji bo nebe goristan, serî danîne ber kê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û piling û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û guldanê, wek baz û piling û şêr. Wek Gabar û wek Cûdî, wek Sîpan û wek Sîndî, bi çekî û serbilindî, kuştin mirin dibe xêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Çi mêrxas û lehengî, dilsoz û pirçelengî, tim bi şer û bi cengî, bê nan bê av û nîvtê. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Li ser hat û li bota, ew dikin şerê giran. Wê rizgar kin ji destan, axa me wek zîv û zêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û hildanê, wek baz û piling û şêr. Em jar û bindest bûn li cîhanê bêdeng bûn. Em jar û bindest bûn. Cîhanê bêdeng bûn. Hawar qîrîn û feryad gazinc loma û sotin Hawar qîrîn û feryad gazinc loma û sotin Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derd e Her kes mabû di xew de kesik nedigot çi derd e. Kurd nû rabin ji dibistan hîn bibin cenga gelan Kurd nû rabin ji dibistan hîn bibin cenga gelan. Bigirin rext û tifingan bimeşin ser kedxwaran Bigirin rext û tifingan bimeşin ser neyaran Kurdistan benda me ye rizgar bikin bindestan Kurdistan benda me ye rizgar bikin bindestan. Rakin alê xweş rakin li ser milê xortakin Rakin alê xweş rakin li ser milê keçakin. Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Tev egît mêrxas bilind helînin tola salan Tev egît mêrxas bilind helînin tola salan. Ez bi gulê derakin ay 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 Ala Mesûd li ser cayê Kurd û Kurdistanê bilind kin derakin Heyfa şehîdên me way ay ay heyfa bav û kala ji neyara rakin Ay derakin Ala me bi jûr derakin. Rakin alê xweş rakin li ser milê xortakin Rakin alê xweş rakin li ser milê keçakin. Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Li ser rêça şehîdan berxwedanê xweş geşkin Tev egît mêrxas bilind helînin tola salan Tev egît mêrxas bilind helînin tola salan. Destê xwe ji destê min veke tu xayînî derewa neke Dilê xwe ji dilê min veke tu bêbextî derewa neke Emrê min çû bereş xate yara xayîn tu ji min bîr neke Emrê min çû bereş xate yara xayîn tu ji min bîr neke. Evîn, evîn, evîn zor e. Birîn, birîn, birîn. Qêrîn dikim li van çiya Eşqa min û te qediya Gêrîn dikim van zindiya Hesreta min û te qediya Destê te ji destê min kirin Te girtin dane gotiya Destê te ji destê min kirin Te girtin dane gotiya. Evîn, evîn, evîn zor e. Birîn, birîn, birîn kûr e. Girîn, girîn, girîn zor e. Qîrîn û gazî hewar zor e. Evîn, evîn, evîn zor e. Birîn, birîn, birîn kûr e. Girîn, girîn, girîn zor e. Qîrîn û gazî hewar zor e. Belê guhdarên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe daxwazî heta bernameyekê dê bimênin xweşiyê de dem baş.